Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me, serok û rêzanê me Hezretî Muhammed Mustafa aleyhî selam û li ser al û eshab û etbaê wî tevan be heta roja qiyametê. Temaşevanên hêja di bernamek eşîrên me yek nû em li pêşberî we ne. Bi helbestekê em ê vebûyîna bernama xwe bikin. Helbesta me yek ya ku Ehmedê Xanî nivîsandiye Her dinalim şev û roj bi wê em ê vebûyîna bernama xwe bikin. Her dinalim şev û rojan meger ez Eyyûb im ez, hêstiran her vedimalim meger ez Yaqûb im ez. Bigirin dest ji me bê rûn kul û derdan go yek in, wer bipêçin bi cefayê xwe go ez mektûb im ez. Hindekî xem hene daim li min ew vêk vedikin, Ez nizanim go bi çav wan çi qewî mehbûb im ez. Xem telebkarê me ye em xo telebkarê diyar. Weh tilsimê teleb im ez, talib û metlûb im ez. Ecêb îqbalî ji bo min nîhe xanî go li bal padîşahê xem û derdan wehe ez merxûb im ez. Mîrê meclis nekenît mutribê goya çi biket xunce xemdan nebîtin bulbulê şeyda çi biket. Neynika husnê butan Lazim e sahib nezerek, kesê bîna go nebît dîlberê zîba çi biket. Bi kerem naçite tîpa edûwan merdê şecî, tixê ahen çi tê bêdest, çi tê bêdestê tewana çi biket. Talibê ilm û kemalê Nebîtin qabîlê feyz, hîkmeta terbiyeya alimê dana çi biket? Belê ji bo vê helbesta Mela Ehmedê Xanî ya herikbar em jî dibêjin gora wî bihişt be, bi hezar caran Xweda rehma xwe li Ehmedê Xanî bike. Temaşevanên hêja em îro li parêzgeha Mêrdîn Li navçeya Nisêbînê em li gundê Merbab navê xwe yî Tirkî dibên Gün Yurdu em li gundê Merbab em mêvanê kek Yavuz Serhanoğlî ne mazûbantiya me dike ew jî mêvanê bernama me yê bi wî re di derheqê herêmê de di derheqê eşîrê de em ê hevpeyvînê bikin. Keke Hecî Yavuz hûn bi xêr hatine. Keko spas dikim ji bo hatina we. Ez gelkî spas dikim û bernama we hêja ye. Xwedê ji we razî be. Ji bo naskirina me dibê êgo te ewa xwe nizanibê derbasbûya xwe nizanibê dîroka xwe nizanibê nikarê pêş de jî. Rast e. Bêje em spasiyê dikin ku hûn dîroka me bedine naskirin. Em jî spasî û pîrozbahiyê xwe li ser navê xebatkar û nûnerê televîzyonê pêşkêşî cenabê we û hemû endamê hevêrka eşîra hevêrka dike. Temaşevanên hêja em bi pêşkêş û serokê hevêrka bi kekê Hecî Yavuz Serhanoğlu re ne di derheqê hevêrka ji xwe konfederasyoneke hevêrka înşallah kêlîkek di kekê Hecî di naveroka vê konfederasyonê wê ji me re diyar bike wê beyan bike. Înşallah em ê hîn bibin ku hevêrka çi ne, ev konfederasyon ji çend eşîra bi kar tê. Înşallah wê ji me re bêje. Bes hûn hez dikin beriya ku em derbasî eşîra hevêrka bibin, konfederasyona hevêrka bibin. Ji xwe herêma Nisêbîn Keke Hecî nas dikin, ez bawer im Mêrdîn jî wî nas dikin, gelek kes jî wî nas dikin. Ez dixwazim temaşevanê we, temaşevanê me yî ku we nas nekin. Hûn navê xwe, paşnavê xwe, yê bavê xwe, kalê xwe, gundê xwe. Navê gund bi tirkî, bi kurdî, damezrandina gund ez dixwazim hûn wana ewil bêjin paşê me derbasî. Keko pêşî tiştî ez tiştî rast bikim. Kerem kir. Ez ne serokê hevêrka me. Belê. Pêşkêşê wan inşallah. Yani ez karim bêjim bê berdevkê wan e. Belê. Nam di aile me de di mela Osmên de Belê. usulke me heye. Belê. Ê îxtiyar dibê serokê me. Belê. Hêja îxtiyarê me. Ê ji we îxtiyartir hene. Ê ji me îxtiyartir hene. Ew ji hurmeten hûn dispêrin wan. Belê. Amêm Elîk heye Elîk Belê. Fatê îro li vê dê ye. Sêman Çelebî Belê. li vir e. Heta ew sax bin ez nikarim. Belê. Me serok û Belê. ne serok. Hûn jî rîspîkî wan in. Yani ez jî min jî Belê. gorûna qebûl bikim mala we Belê. ez spas dikim. Sağ ol Xwedê Yeko cara. hevêka yani navê herem ke ya. Belê. Ji hududê Sûrî û Tirkî heta pişta Kercosê ava mezin got em Dicle dibêjinê de ji vî rexê dî ve heta Bota ji vê ve jî heta got bigihê em bêjin ava spî. Ev hududê hevêk. Ama dora ev li vir 24 eşîr bicihin. Belê. Dive ev 24 eşîr piştî gomala Osmên ketine evê de û yekîtiya ve 24 eşîre kirine. Ev jî teqrîben dor piştî mîladê bi bi 1600 salî ew dikeve destê vê aîla mala Osman. Yani tabii bavê Osman heye, kelkî wî heye, kelkî wî heye. Dikeve destê we de. Û va 24 eşîre yekîtiya we çê dikin tev de dibêjin ew hevêr dikin. Konfederasyon dikin. Evna ev nav jî yani ev ew em bêjin ew Martin von Businis vê naxweşik tênê zimên. Xwedê ew ê navî çi bû ew ez ê payrê wê bîra min. Hîno Silêman no behs kir. Hîno Silêman. Ew ew vê talî. Belê. Ew vê taliyê bû. Ev ê em bêjin lo ew ê Tirka Ziya Gökalp. Ziya Gökalp. Belê. Kürt aşiretleri ansiklopedisi. Belê. Yani ego kêf bikê bixwînî di wir de va eşîrê hevêrke û Hinterlanda hevêrke xweşik Yani navarokay vekirî keke. Zaf xweşik vekiriye. Hinterlanda wê jî. Mesela hekim li Omeriya kirine, hekim li li Etab. Yani xwe dispêrin Omeriya jî. Spêrî dibin hikmê ewa de ne. Belê. Hevêrke de ne. Axayê hevêrke de ne. Etab evê, etab bota, etab hevê bi navê çin bi şêriyê. Belê. Ev yani emû bêje hingî navê wêrgiyê xwekîtî bû. Xwekîtî ji wa dera dihate ji. Şevêrkar. Şevêrkar. Ji mezinê hevêrkar e. Ama ne hevêrkî ne em ne. Hinterland tavê ne. Yani em hinterland çi ye? Dibin hekim li wa kirine. Belê. Piştî go mesela ez ez kurê Hecî Derwêş im. Hecî Derwêş kurê Saroxê ne. Saroxan ê Serhê ne. Navê me wilo çi diya ne ji kurê xwe re digot. Navê bavê Serhan Saroxan e. Ha Saroxan kurê Hüseyin e. Vêca Mala Çelebî kurê İsmail in. İsmail ê Hüseyin e. Em û Mala Çelebî li Hüseyin digên hev. Hûn nêz digên hev hûn û Yani em bêjin bê yê midyatê. A, di ber sêba. Li eynî cih em û Mala Hac û Batê jî digên hev. Belê. Vêca Hüseyin neme got kurê Hüseyin e. Belê. Hüseyin û Hesen birayê hev in. Mala Hac û Batê ji Hüseyin ji Hesen tê, em ji Hüseyin tê. Belê. Ew jî nêzî hev in. Yani çar bav, sê bav, çar bav. Ew ê vêca ew kurê Osmên in. Û dibêjine me Mala Osmên. Bi tevayî me her çar bava dibêjine me dibê Mala Osmên. Vêca maluma Osman kurê Silkê ye. Silkê kurê Mehmûd e, Mehmûd kurê Kin'an e. Belê. Yanî em wilo ew dikin ku ji Kin'an û vir de mezinatiya hevêrka ke ew jî teqrîben dor 300 salî filan 300 350 sal. Ji Kin'an û vir de ketiye destê me de. Ama esas hikmê mezin Osman kirî. Belê. Û zerwê Osman. Belê. Di vê ewê de mesela ew Martin von Businis xweşik qala vê aîletê yanî weke mînekê standiye. Aîla mala Osman weke mînekê standiye. Gotiye avakirina em bêjin Kurdistankê ji vê malbatê re ew hesan bû ama dewletê ev dîtiye, padîşaha ev dîtiye, ev dewlet parçe kirine. Ev ez ê hebikî dî kevin çim. Kerem Mesela İdrîsî Bitlîsî. Ji xwe min ê pirsiya yanî dîroka wê qedîmî way hûn ê bêjin. İdrîsî Bitlîsî wextê ku bi ewê re bi Yavuz Sultan Selîm re ew çêkiriye. Tifaqek çêkiriye. Tifaq çêkiriye. Gotiye Gelek şertê wî hene. Wê çar hikûmet bin. Belê. 11 ocak bin. Û wê beylerbeyik bê. Hat ve ewa de mesela divê em bêjin peyamê de tişkî dî heye. Ya ku em bêjin Ez li gora min Îdrîsê Bitlîsî heyî mezin kî Kurda ye. Rast e. Heyî mezin û hêja ye. Rast, rast e. Ama tiştek nedîtiye. Gotiye mesela di wê peymanê de gotiye em bêjin 11 ocak. Ev ocak wê teslîmê mesela mala Osmên bê. Wê mezin ji mala Osmên bê. Ama ê got padîşah bixwaze. Yani wê biryarê em bêjin ji mala Osmê ama yekî ji wan. Belê lazim ew tayîn bike padîşah. Wê padîşah tayîn. Belê. Û ev li qismê Kurdistanê her ewa. Ev nedîtiye got me mesela em bêjin ê me çiye gotiye ez ê bêhtir xizmetê ji te re kim me bixe mezin êdî tu çiye gotiye ez ê û parçe kirin. Ew aîle parçe kirin. Eynî em bêjin dîrok hatiye serê me jî. Em jî parçe kirine. Mesela wek gom gotî Martin von Businist gerek ew bina naske sosyolog geheyî mezin Hollandiya li Kurdistanê gelkî gerhaye û Kurdistan gelkî dayî da nasîn. Daye nasîn. Ama weke mînekê jî mala Osman. Ev aîla em bêjin mezinê hevêrke ew weke mînekê daye xuyakirin. Dibê dewlet ev dîtiya. Got ev aîle kerê tişt nabike, aîle parçe kiriye. Belê. Maluma ew par di wê parçekirina me de me hevdu gelkî jê êşandin. Tişta ku me nedixwestin bibin ku îro gelkî em lê poşman bûne di neqeba me de. Yanî yekîtiya wan ji hev xist. Dev ji yekîtiya vir de xistine dijminê hev, xistine qatlê hev. Belê. Ev aîle ke wilo em bêjin bera ew ê bibexşênin aîleke pîroz ku bira di nava we de însan gelk zane jî derketine. Ama mal muhesef ku dewlet gelkî xweşik valîstî. Belê. Fekê me ev dîrok hebikî wilo me anî em qala çî dî bikin. Yanî dîroka wanî qedîmî ev hevêrkî yanî ev 24 eşîrê gi di bingeha wê de ne. Erê. Dîrokek wanî mesela em bi gelek eşîr û serokê wan li çaxa hevpeyvînê dikin, hinek dibê em ji Kurdistana Iraqê hatin, hinek dibê em Sûriyê. Yê we berê muqîm bûn? Na. Ya ji derve hatine? Keko Xwedê tarîxek qedîm de. Ji îxtiyarê me tişta min bihîst. Yani bi di şikla dibêjin. Belê. Yek em ji hêla kî ev ji me re rasttir tê. Em ji hêla Wîranşehir me li wê derê kuştin kiriye. Belê. Pêşiyê me li wê derê kuştin kiriye û xwînî bûye. Serdema Osmanî de ye ev ev tarîx. Na tişta ez bêjim 1650 yani 1700. Belê, belê. Yani 1650. Belê. Û ji wir sê bira derdikevin. Yani qasî goş min re hatiye gotin. Belê. Sê birana yek tê li dora Mazî Dax bi cih dibê. Gojwara dibêjin îro Mustafa ka. Belê. Ew jî digên we. Yani ew jî Zaxuranê têne hesabê, pismamê me têne hesabê. Ji wir di do dimînin. Yek tê Zaxuran. Û êdî tir Evna piştî sala yanî berî em bêjin bê berî 15 20 sala ez li Almanya bûm li wê dirê min jiyana xwe derbas dikir. Carkê Suryanîk ji êma goya telefon da min ya Tirkî wala ez ax malim got Xwedê ew kî me hatiye patrikî me hatiye divê te xeber dikim. Serçav. Kengî siba ez roja dî çûm gola çû Swêd. Go gotiye go Swêd vegeram ez ê pê re bibînim. Min çû. Hew vegera. Pekî kî bû sim nebî siman bû. Siman kî bû ew go wellahî digo pismamê me ya. Em pismamê wan e. Patrikê Hîndistanê ye. Mezinê Suryaniyê ew ye, Hîndistanê ye. Gotiye em jî pismamê Kinankiyan e. Ev Kinankî qismê Zaxuran. Em ya qismek ji qismê Zaxuran dikeve navayê de. Em pismamê wan e, min divê ez pismamê xwe nas bikim. Ha demek ê got wir re bêje yek hatiye li Zaxuran sekiniye, êdî tir ser Wanê re çûye berê xwe daye Wanê û di wir re çûye Hîndistanê. Li wê derê Bi Kurdî diaxiviye û Patrik. Kurdî diaxive û mezinê Suryaniyê wê derê ye. Patrikê Suryaniyê wê derê. Me hevdu nedît. Ez ser xeberdana wî dibêjim, ez wêna xweşik nego ez bê wela me ez yek bi yek min pê re xeber daye min nekirî. Yalnız tişta wî ji min re gotî, got wî wilo gotiye ez bim pismamê xwe nas bikim, me keş ber vê derê nîne, got me gotiye Yavuz vê derê. Şopandî demekî. Me gotiye Yavuz vê derê, got gotiye ez bim pê re wî nas bikim. Peyre me hew lê pirsî. Belê. Me hew lê pirsî. Ez wilo zanim em ji wî wî re ji wê hêlê hatine. Belê. Keke Hecî. Bêje em hatine Zaxuran. Û li Zaxuran mane. Belê. Ji Zaxuran kurê Kinan birayê wî bela bûna. Em zanin ku mesela îro gelkî ferah Yani eşîrke mezin jî ji Zaxuran çêbûye. Belê. Eşîrke mezin Zaxuran. Em bêje ne weke erê eşîrke mezin e ema em pismamê hev in. Em pismamê hev in em û em bêjin Zaxuranê. Ne bi çavê eşîrtî em li hev mêzin, bi çavê pismametî, xwedîtî, kuramtî em li hev mêzin. Yê Mala Osman kekê Hecî tevî ji hevêrka Mala Osman ve got bi jimara xwe li pêş in. Merkeza wan kîjan bû? Zaxoran bû? Na. Kî derê? Merkez merkez em bêjin bê paytexta wan e Mizîzexa. Belê. Mizîzex. Mizîzex gundekî Nisêbîn e. Na. Yê Midyadê. Yê Midyadê ye. Belê. 6 kîlometre ji Midyadê dûr e. Em bêjin paytexta hevêrka Belê, ji wir belav bûn yanî. Na na paytext ew e. Paytext ew e. Merkez ew. Belê, min fehm kir. Merkez Mizîzex e. Belê. Yanî ji wê derê îdare bûye. Belê. Hevêrka ji wir îdare bûye. Belê. Ha piştre êma hatina mesela Serhan hatiye Bamîminê. Ji Bamîminê hatiye Merbavê. Ev vê telêm hatine Merbavê. Em mesela Serhan mukîma wî ne îro xwezî me em çûbane wê derê me cihê wî dîtibana. Belê. Jiyana wî niha di mala Osmê de ez ê hebikî jî pasnê xwe dim. Kerem kin. Kerem kin. Ê ku bi çavê dewletî li xwe dimeyizan. Belê. Serhan bû. Çima bi çavê dewlet? Niha wextê ku em derebeyê Ewropayê dimeyzênin, em meyzênin mesela derebeyê Ewropayê bi çavê dewletî li xwe dimeyzênin. Askerê we hene, maliya we heye. Rast e. Rast e, aynen. Hemika bingeh kirin. Rast e. Cihê wê de ne. Din mala Osmanî de ev tişt nîne. Sadece bi Serhan re heye. Mesela di wê demê de ku belkî li li Mêrdînê firna nebû, wî firna li li gundê xwe vekiriye ji bo nî mêvanê xwe û eskerê xwe. Got firna em bêjin li Mêrdînê belkî nebû. Belê. Wî ne ji Diyarbekirê zilam anîne firne li gundê xwe çêkiriye ji bo mêvanê xwe. Pir li pêş bû yanî diwês min got li pêş bû. Gelekî li pêş. Pêş bû. Rehmetiyê bavê min got ijdeh gund hebû got got behra wî di her ijdeha de hebû got ijdeh cuhtê qantira di wa de her yek her gundik cuhtkî qantira tê de digerand. Belê. Piştî wî gundê xwe firotin hêdî belkî ji wan re hew selihî. Di vir re hinek firotin û di vir re gundik firotin û di vir re gundik firotin. 18 Behrayê di 18 gunda de hebû. 18 cuhtê qantera mirêbayê wî di wa de bûn. Belkî hezar mihê wî hebûn di merbabê de Sarûxan û şivana lê dimeyzan. Sarûxan jî xalê me girtibû ew nazir bû li ser wa. Mihê wî zêdeyî hezarî bû ê Sarûxê. Belê. Û Serhan jî li ba min mê bû û firna wî hebû û nan dida fiqr û feqîra. Û di firmanê de jî bi kêrî ê xwe hatin. Kes bi kêrî ê xwe nehat. Me barê dewletê giran bû. Ew bi kêrî ê xwe hatin. Yanî nehiştin ê navî de zerarê bibînin. Hefs kirin. Ê xwe hefs kirin. Heta Şêx Bext dawa vî qayî ew li ser we naxir bûn. Belê. Got Şêx Bext dawa hêdî ferikî ew şixul ferikî û. Belê. Saxalo. Ev xalê me Yaqo. Belê. Behsa wê em bêjin. Îsewî ji xwe yanî Nasarayî. Suryanî. Suryanî qedîm in ev. Belê. Ev Belê. Di wê qala wî go behsa firmanê dikê, di wê firmanê de diya wî. Belê. Kî seroxanê kelkê min digo xweha min e. Belê. Zarok bû, di neqeba wî û Suryaniya de ser ma ra bûn Suryanî li Bagokê bûn. Erê. Li Badibê bûn. Dêra Dêra Badibê bûn. Vêca keçik Wî bê ji seroxên re bêje bê mesela wulqa genim ji me lazim e, wulqa ce ji me lazim e, wulqa ew ji wa re dişiyan. Heta barût ji wa re. Heta barût, silah çi ji wa re lazim bana ji wa re dişiyan û eskerî wî li dora wa bû. Ne tişt got. Zerarê bidon. Zerarê bînin. Heta ku çû ew jî. Niha gelê ji Sûriyeyê me jî hebikî behsa wa jî. Bo malê xwe bikişêne Bagokê, dê bû, asê bû. Serhan got rehmetiyê Serhan. Seroxan. Payê re dehnê xwe dayê dûr de jî nema hewên wî heye ku herne Badibê. Çûne Badibê ku herne Dêrmelkê. Hêdî çûne Dêrmelkê dîsa ew li wa bi xwe dîtibû. Hêdî ji Dêrmelkê jî rabûn çûne Îwertê. Hikûmetê Dêrmelkê da erdê bombe xistibûne bin de dîwar wilo hevdû neberdabûn jî weke tehta ketibûne erdê. Û Sarûxan yanî bi kêrî Camêr bû wala. Ma xwe dilê bû Sarûxan. Min wê jî ne ew tenê kir ke niha ez wê ne wê tenê bêjim. Niha li Eywertê jî pêşî Suryanî jê re dişêrin. Mesûd û ew ne jê re dişênin û dewlet zilmê lê dike. Belê. Dibê ti kerê wana teslîm bike. Dibêjine Saroxan. Saroxan ji wa re dişêne, bi diya wî re dişêne, dibê me dê ez ê êm. Dilê min namîne. Dilê min namîne. Dewlet min têne. Dibêje wê dê teslîm bin. Ez ê bêm bê teslîm bibin. Win biya min nekin, xebera bidine min. Xebera ji min re bêjin, bê ti kî ya, em te qebûl nakin. Berdine min. Û dawa Şêx Fethullah bikin. Bere Şêx Fethullah bê bikin. Ew karê wa bisekinin. Ez nikarime dewletê. Şêx Fethullah karê wana. Vêce ez bêm win bi li ser zimanê me. Teslîm bibin dewletê we kujî. Bera Şêx Fatullah alîkariyê bi min re bike. Malum e çi ev diya wî re dişêne. Şêx Fatullah dikî jî ji wan. Şêx Fatullah kirî jî. Ah, ve Şêx Fatullah dibêjin bê go Şêx Fatullah ne em qebûl nakin. Tirkiye em te qebûl nakin. Dirabên Şêx Fethullah tênin û li ser wêne levhatin levhatin çêdibe û peyra Çelebî tê we herekî dixê gundê we êdî betal bû. Vê lê ya Êzîdiya. Eynî tişt ez ê hebikî evê ji me dîsa eşîra xwe. Belê. Dibê Pol Paşa. Dibê şerê Pol Paşa ne li xalo. Li Bagokî. Vêca Ew ê Mala Hesê. Mala Hesê Bereket. Aha, nas dikim wan. Mezinê Bûtika. Ez nas dikim. Ew çi di neqeba wa û Êzîdiya de çêbû ez wê xweş nizanim. Bi alîkariya me ez wilo texmîn dikim ma bêyî Amêm Haco nikarîbûn wî tiştî bikin. Bi alîkariya Amêm Haco rabû hat di eynî demê de Li ewê jî li Serhedê jî em bêjin weke ku her bê Doğu Anadolu li wê derê jî dîsa kuştin ke Êzîdiyel çêdibê evna em karin ji Yaşar Kemal di wê pirtûka wî Karincanın Su İçtiği di wê pirtûkayê de qala wê dike. Di eynî demê de li vir jî li Êzîdiya ew çêdibê Seroxan li wir yek bi yek dikeve şer de. Şer bi dewletê re dike. Şer bi dewletê re dike û malûma dewlet tê şikandin û tev de û êzidiyê xwe derbasî cem Fransisa dibe. Firmana wî rakirin wê ê kuştin. Yani padîşah ez bawer dikim got ez ne şaş bim 1917 derbasî Fransa yani hingî Fransız li ew ne li Sûrî ne derbasî wir dibe. Li wê derê middetke gelkî dimîne ez bawer dikim neh sala dimîne. Neh sala li wir dimîne. Li wir jî ewa xwe berdewam dike, kurdîtiya xwe ewa xwe li wê derê berdewam dike. Heta Fransa re neqeba wî û hingî axayê wê derê ê ku ji Tirkî baz dabûn ronekbirê Kurda, zaneyê Kurda li wir bûn. Belê. Keke Hecî biborin min peyva we birî. Hevêrka ji xwe me got konfederasyonek we jî îzah kir. 24 eşîr bin li hewê de hene. Ew eşîr yê tê bîra we û karî ji kerema xwe navê wan. Ah, ata go, ata go ji bêzê bê. Xalo tî jarî bika. Em ê ji wî re xêve dest pê kin. Erebiya. Belê. Alika. Zaxuran, Alika, Delmemika, Saliha, Na na dekşûrê nîn xalo tê de dekşûr nav me de nîn tevliya breka. Belê. Mi gokî Delmemika ne lo. Saliha Yani yê mezin wer bîra we. Hesina Basiqliya, Dörika, Ömerka, kî dî? Butika me got butika Çomera. Çomera xebera te yarê. Çomera kî dî? Elîka Wer hasilê hat bîra û got ez ê vêya bêjim kekê Hecî. Ez dikarim pê re derxim ji te re. Na na înşallah pê re ez ê ji we bisînim. Di destpêka bernameyê de ji we got ez dixwazim dîs dubare bikim. Mesela ana te dî her eşîrek serokê wê yê karîzmatîk heyî û got ê hevêrka mala Çelebînê û mala Eliyê Betênê. Û ayla wan yani pirsgirêkek çêdibî ya eşîrek bi hevêr kare bi taybetî berê xwe didin vana ji bo çareseriyê. Rast. Belê. Yê dê mesela em bêjin yê bûtika mala Elî Hesên. Mala Elî Hesên. Erê. Yê dê serokê wan. Mesela mala em ê dîsa dest pê kin Elika. Mezinê wan mala Cimona. Belê. Em bê delma mika. Mezinê wa mala Smailê werdêna. Belê. Me kîjan dî got. Hesina mesela, Hesina, we got Hesina. Hesina mezinê wana mala ew ê navî çi ye ew xalê Mehmûdo? Evdilê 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 Xelef in. Erê. Mala Evdilê Xelef in. Ha ewa hene lo. Hemika hene ma me ew jî bîr kir. Belê. Hemika mala Huseynan mezinê wan. Çî başka eşîr? Çomera mala Azem in. Belê. Û mala Mirêd in. Her du jî mezin in yani miqawin. He? Dörke mala Silêmanê Ebês in. Belê. Esas he? Salaka ku mala Tehlone û mala he? Mala Ramazan. Belê. Tişt bir çêtir zane. Mala Ramazan û mala Tehlone. Ev her du mezinê wan e. Kî dîke ku? Kekê Hecî ev hewêrka yanî bi taybetî ev 24 eşîr çend gundê wan teqrîben yani. Xwedê ez dizanim. Teqrîbî yanî ji markê me re bêje. 150 We got ji hema ji hudûdê Qiziltepe dest pê dike xwe dispêrê. Keko na na ew ew niha ev weke got ew dibêjin deverê got carina mala Osman kî bi zêdebûn ez vêna bi ewî Ez ê werim mala Osman. Lê dike bi zêdebûn ez vê dibêjim ê got gelkî ferah hikim kirî Elî ke Batêya. Belê. Yani ê got gelkî ferah hikim kirî heta bi bi nav koçera heta bi Namdar yanî li cem me jî namdar e. Rast. Gelkî zêde hikim kirî yani ne dirêj. Rast. Ferah hikim kirî Elî ke Batêya. Ê got gelkî zêde dirêj hikim kirî Çelebiya. Belê. Ama ê got em bêjin bi zanebûn bi mêranî bi weke got em bêjin bi li ser xwe dixeyîdî û li ser eşîra xwe dixeyîdî seroxana. Yani bêhtir siyasî bûn seroxana. Seroxan bêhtir siyasî bûn. Bêhtir siyasî bûn. Ama ê got bi dewletî mesela me behsa Serhîn kir ê got bi çavê dewletî li xwe dimeyzin. Mesela Ê ji cuhtê wî berpirsyarê cuhtê cuhtkariya başqa bû. Ê eskerî başqa bû. Ê gulmalê meyzan başqa bû. Ê go bicarkê ekonomiya wî na bikartanî başqa bû. Eskerî wî na 40 eskerî dewamlî eynî cil lê kîdnavava da keçiya wî bi navûdenga Siltan, Siltana Serhîn ji xwe di wê rojê şey berî bi sê sala Nûbihar di Kurdistanê 10 pîrekê navdar Belê. Nivîsî bû. Nava we de jî yek Siltana Serhîn bû. Heta em bêjin zewicî jî cilê zilama lê bû bi bavê xwe re bû birayê biçûk bû. Seroxan biçûk bû. Bi bavê xwe re cilê eskere kesî nizanî bû pîreka. Bi bavê xwe re bû eskerî cilê eskerî xwe dikir. Vêca tek tîp cilê wî hebûn, ê eskerî wî hebûn. Çavê dewletî xwe dimeyzan ser. Ne wilo em bêjin axakî go rojana dijî. Yani îdara herêma wî ji wî dihat berpirsyar kirin. Belê. Gelkî ew Kekê Hecî mala Osmên di hundir xwe de bavkê wan hene yani gerçi we jimart o mala Haco û mala Çar bavkin e. Yani çend hebin mala Osmên di hundir xwe de. Çend çilo çend? Yani çend qabîle ne? Çend çar qabîle ne. Mala Osmên. A yani em karin bêjin bê îro em bêjin mala Amêm Elîk û mala Haco xwe tev da ew dikin. Erê. Û em û mala Çelebî em xwe tev da Belê. ew dikin. Yani dibê di bav. Rêza me û rêza Belê. Haco û Bat. Belê. Ama elhamdülillah ew me rakiriye. Belê. Îro bi qasî em bêjin Amêm Silêman ez ji Amêm Elî jî hez dikim. Belê. Qasî ku ez hurmeta Amê xwe Elî dikim û qasî hurmeta Amê xwe Silêman jî dikim. Ew tişt me di nava xwe de rakiriye. Belê. Baş. Ew dijminatî û ew ne. Tifaka we qewî ye. Yani îro îro Baş. Îro em elhamdülillah ew tişt nava me de nemaye. Belê. Siyasetmedar ji xwe derketine jî. Ê siyasetmedar xwedê a ji pêşî de siyasetmedarê me hene mesela ê ê bi navdar Silêman e. Silêman Çelebi. Ez bawer dikim pênc. Çar pênc dema parlamenî kiriye. Parlamenterî kiriye. A berî wêne Ahim Şêxmûs di ewê de bû, siyasetê de bû. Ahim Husên siyasetê de bû. Ama êgo gelkî mesela em bêjin dirêj ew kirî Silêman e, Silêman Çelebiye. Keke Hecî di nav eşîrê de mala Osmên ya jî ji hevêrkî ji xwe konfederasyon û mutlaqahî ser mala Osmên Şêx, seyda, alim, rewşenbîr, dengbêj derketine yê li pêş. Yê namdar yani. Nava Osmên de. Nav mala Osmên de. Ê bi Xwedê nav me de Ciwan Haco heye. Ciwan Haco ji we yî. Mala Osmên. Erê kuramê me ye. Erê. Ciwan Haco kuramê me ye. Belê. Seydayê li pêş yê namdar. Heyra Xwedê seyda ji me derneketine. Wala lazim derkevin. Ez ê dike ku ez ê yekê bêjim deh ji me re gotim serê te. Ez Bi gozê bêjî di wê bernameyê de bêjim. Kerem ke. Yekî ji me çûye cem mala Şêx Ehmedê Xizna. Erê. Çûye got wê derê ew ê bike. Tobê bike. Na na. Wê xwêne zaroka. 12 13 sal ya wê medresa wir da. Erê. Ew xwêne. Wilo dibêjin got cegerxwîn hat got ji wa pirsî. Erê. Tu kî ye û tu kî ye û tu kî ye got giha ê me got got tu kî ye got wala ez za xuranî ji mala Osman im got got kuro wala şeşe te bire raje tifingê derkeve serê çi hadi tu tu çima bi alimtiyê bike alimtî ji ku ji te re hera hera serê çi tifing ji te re lazim e vêca ez jî bi şehdê bê me carkê Hinkê tê tam qusura min me Estağfurullah. Ez ji bingehke sosyalîst im. Ez gelkî pê ne serbilind im, sehet nexweş. Lê ji wê bingehê ez têm. Em çûna zanîngehêke ku ji me re gotin hûn Kurd in me got a got aha hûn Kurd in gerek hûn sosyalîst bin. Ne got bi zanebûn me got sosyalîst in ne got ew fikir çû lo me re çêbû. Yê xelasî dûr de didîtin. A xelasî dûr de bû lo ew îflas kirin. Bêje rokê em li Sêbînê ne bavê min jî rehma Xwedê li mirî hezar Êwe jî bin. Roja cimeyê got dir dem here çûna cimeyê. Mêje çi ez komünîst im mêje çi. Min got ne. Min û xwe xwarzêkî me Mihemed Salihê Mala Berekê jî rûniştiya Got xalo tu dawa çi li xalîkê min xalkê min biçûk dike got korona weke axir xeberên gotine min ez bi rev dem here cemê dibêznayem got xalo here kurê Osmê çi şoxlê kurê Osmê nav Sofiya û hewa daya got bimrê gerek cihê wî cem Ferhûn bê cem şeytên bê çi îşê wî cem Sofiya wana heye Cihê cihê kurê Osman ew dira. Bêje heyra Xwedê wî çavê me de alim ji me derneketina. Belê. Em çawa bikin ku alim Wala inşallah ji we derkevin. Yani em Müslüman pêşke pêşke me Müslüman. Keko a. Eşîrek wiha mezin. Ew na ha ew Keke ji wî alî hürmet ama. Yanî bi qasî ku me hurmet ji dîn re, ji alima re girtiye, ez bawer nakim ti axa û ti miletî girtiye. Na ji wê hêlê pirsgirêk tune elhamdulillah. Yanî însanê herêma me tev li hember dîn û dîndar û alima hurmetkar in. Yanî tedî alim di Vêce ême hebikî zêdetir. Êwe zêdetir. Ême zêdetir. Yanî hurmeta ku ji alima. Belê. Û bi zêdebûn jî Seyîd a re digirtin. Belê. Seyîd hene nav we de? Gelek. Ema Hemîd ama Seyîd Hemîd nav me de deverke dînî. Bina hûn xwe mikur tên. Hûn ji zuriyeta Hezretî Muhammed in lazim şopa wî ji me hemiya bêtir hûn bişopîn. Ê a. Erê erê. Xwe mikur tên. Neviyê wî Rast. Belê. Keko Peki Hecî dema me hindik mayî çar pênc deqa mayî di eşîrê bernav pir in ji xwe yanî paşnav. Ya mesela yê we Serhanoğlu. Ê me Serhane, Çelebî Çelebî ye, Batê Batê ye û Haco Haco ye. Yani her keskî me nava awa xwe. Paşnavê xwe li gor bavkê xwe stand. Me li gora bavkê xwe standiye me her çar eş ye. Ji xwe têkiliyê we jî bi hev re xweş in. Elhamdulillah îro bira jî elhamdulillah got ti Pîsgirêk na qaba me de nîne. Çend gundê mala Osmên in Kekê Hecî? Yanî bi texmîn di vê herêmê de ya di hewêka de. Keko yek, du, sê, çar, pênc ev ê ma li vir. Mesela ê mala amê me Batê, mala Batê du dona. Navê wan tê bîra wan? A Kertwên û ew ê. Belê. Çi ew gundê Êzîdiya li? Qolika. Qolika. Erê. Li birin. Ê êma ême zehf. Belê. Yani li gora. Yê mezin çend heba hûn karin bijimêrin? Ê we. Mesela gundê mezin. Gundê mezin keko niha erd zehf. Mesela bamil min. Bazar, Sêrwan. Ev ê mala amê min in. Belê. Û çiya ji xwe çiya zehf e. Belê. 25 000 dönüm. Ew jî tapiyê we de ne. Yani di ewa me de hene tap tapo nîne de cema tapo nîne. Mintiqa we yî. Mintiqa me ye. Li vê derê Merbabê ye. Cihê me em tê de ne. Erê. Başka teberke dî heye? Ha Mela Heyûn Çelebî ew ê Girêbiya. Belê. Ew Girêbiya de ne. Kesî dî heye? Berê hebû ne mafrot. Erê erê. Bavê min bi tifinkê gundik firotiya. Belê. Wallah wallah bi tifinkê û bi zinkê. Jî êwa bû. Ha mişawir debêje 6000 dönüm in zanê çi qasî firotî. 3000 werqa. Yani belkî wilo bû. Eşkusa. Ew şert û mercê wê serdemê. Xwedê 3000 dönüm li vê ra hene. Keko 3000 dönüm in yani tek xet. Şunu tê de nîne. Şey wilo ew tê de nînin. Tek erd 3000 dönüm bavêm daye tifinkê û bizinkê. Yani ji wan zêde bûne û xalê min gotî ji de gundê ji Saroxan got gihama. Belê. Vêca bifikira got wil qasî ew rojê rojê îç deh qantir dihatina aş aş ser hesabî wî bû. Li aşê avê li ewê bû li vir bû ê wî bû. Ê serhîn bû. Heşt qantir ber dihatin û heşt diçûn ancak têra mêvanî. Heyî qesra Serhên keke heyî. Ser piyayî. A a ser piyaya. Dîrokî ji xwe qedîmî yî. A a. Vêca esas ya dîrokî wextê ku Seroxan ew ew nekiriya. Belê. Dewletê 13 top avêtina qesra me berber. Berber 13 top gelek jê dana erdê ez bawer dikim ew maya êgo bavê min tê da. Ewlîk maya û ew maya ew xanî yani hemî dana erdê. Bifikre wil qasî mezin wil qasî mezin bi 13 topa ancak xwe dana dana erdê. Esas ya mezin ev der bû. Ama Serhan li Bamim nêjî qesra wî heye. Rokê em karin tev de herin evê derê wallah em karin. İnşallah rojkê qismet bibe. Em ê ziyaret jî bikin. Erê bi Xwedê. Em ê bibînin jî. Cihê dîrokî. A cihê dîrokî. İnsan dixwaze bibîne. Mesela bifikirin ku di wê demê de ev sala 1900 yani ku çêbûna 1900 çêbûna vê firneya. Belê. Berî 200 salê. Rast. Ew firin çêbûye. Hîn xirbê wê heye ew firin. Aynı weke ku îro çêkirina sekiniya. Tişkî ecêb e. Tişkî ecêb e yani. Ti dibê belkî îro çêkirina. Gelekî qasidî çêkirine demek. Kekê Hecî dema ji bo me hatibû veqetandin em hema bi dawî bû. Hûn hez dikin tişkî di encamê de hûn hem ji hevêrka re hem ji herêmê re ji temaşevana re heger pêşniyarên we hebin kelam kin em ê bernameyê. Xwedê Mikrofonê ev jî kurê xalê me Yahko ya ew jî Suryanî ne. Navê Navê İskender. İskender serçava. Ser çavne razî bê. Belê kerem ke. Keremdar bê. Rehma Xwedê min yê hezarê bê pîrka min ez çûçik bûm dersê wê bûm dewa min jî min re tiştexilî. Belê. Got Serhan firna li Bamинê çêkir û nizam çend cuht qantir ra li erdê diçandin. Got wellahî got nanik bi ribkî nanik bi quruşkî nefirota keskî got hema çê dikir û rêwendî hingî peyarê hebûn. Got dihatin ê got çûn û dihatin got nan ji wê firnê xwarin. Got ne bi sala tenê got ew firne çêkir û wereqe heqê nankî ji wan nasitan ji keskî. Camêr bû demekî pir destvekirî bû mêvanperwer Destvekirî bû dûrmeyzên bû gelekî dûr didît. Ez karim tişkî ew bêjim ji te re. Belê. Ew jî dîrokî hekî. Bireyê paşa di hemê asî re şer dike. Zora Dahemê Asî biriye hatiye vê derê Girêmîre li vê derê Girêmîre heye. Ez nas dikim a. Heta bi Girêmîre tê. Û Dahem derbas dibe gelkî zora Serhên tê. Ama qeweta wî ne ji Dahem re heye û ne ji Birhîm Paşa re heye. Erê. Te got çawa? Hadî bû, Dahem bû. Ez bawer dikim Dahem bû. Dahemê Asî bû. Hadî Dahem bû. Hadî jî hebû. Dahem bû Dahem. Got li zora Serhên çi em qeweta wî nîne. Got em ji li Merbabê ne ev na xalê amê me Silo. Silê Esad kê dibû. Got em jî pêre ne qey em hene sed zilam. Îbrahîm Paşa hatiye bi 10,000 15,000 însan. Got gote me û ye navê yekî dît got got herne cem Îbrahîm Paşa. Got konê xwe jî li vir danî. Got herne cem Îbrahîm Paşa got bere bê mêvanê min. Bere mêvanê min. Navê Îbrahîm Paşa jî pirsê dibê ev der mintiqa kê ye. Wala got çûn got çûne binê kon me jê re got got me got wala Paşa Serhan gotiye min divê got bê mêvanî min. Tu eskerê xwe. Got sekinî got got ku me qeweta Serhan û qeseyê got min û eskerê me ew bike got a. Got bêje Serhan bê sibahê ez mêvanê te taş tê me. Ez zanim bê me ji bav xwe be ji min re şiyand. Min fêm kir. Bêje bê sibe ez mêvanê te taş tê me û got eskerê xwe vegerim. Xwedê spêl vî camêrî nakim. Ez ê ji vir vegerim. Ji vir vegera. Erê. Yani tiştine wilo dîrokî ji neqeba we de çêbû. Belê. Belê kekê Hecî bi rastî sohbeta we xweş bû, geş bû. Ez bawer im temaşevan jî jê têr nebûn. Ez hêvî dikim tiştek me ji temaşevan ya re tiştek pêşkeş kir. Kekê Hecî em gelek memnûn bûn. Keko spas dikim. Brava xwe aciz kir. Na spasiyê xwe em jî pêşkêş we û hemû cemaetê dikin û hemû hevêrka nexasim mala Osman li ser navê huner û xebatkariyê televîzyonê em pêşkêş we hemûya dikin. Em jî memnûn bûn we deriyê xwe yê mala xwe yê gundê xwe li me vekir. Hûn çavê min ê razî bin. Malê we ye, mala we ye. Mal bi xwedî bin. Wextê ku wextê ku ew bê mala we ye. Mal bi xwedî bi xwedê kêmaniya we nedî înşallah. Belê temaşevanên hêja îro jî em li herêm parêzgeha Mêrdîn navçeya Nisêbîn em li gundê Merbab em mêvanê kekê Hecî Yavuz Serhanoğlu bûn. Hem di derheqê hevêrka herêma hevêrka û eşî konfederasyona 24 eşîrê di konfederasyona hevêrka de kekê Hecî me ronî kir. Hem jî di nav hevêrka de ku eşîra ciyekî wê girîng heye Mala Osmên ew bi xwe jî rîspîkî Mala Osmên e di derheqê wan de agahdariyê li cem wî bû bi me re hevpar kir. Em jî careke din spasî û pîrozbahiyê xwe pêşkêşî wî û herêmê hemûyê dikin. Bi sedem ku dema ji bo me hatibû veqetandin bi dawî bû. Em ê jî bernama xwe li vê rê biqedînin. Heta hevgihîştina bernamakî dê Tengî û taliyê nebînin, emanetê Xweda bin. Eselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.